Li ser raperîna Rojhilatê Kurdistanê jî niha birêz Dara Natiq çalakvanê Kurd mêvanê min e. Birêz Dara dema te baş be. Spas ji bo amadebûna te. Eger ji amara ku ji vê raportê derketiye heta niha 201 jin hatine binçavkirin û revandin em dest pê bikin. Gelo ev hijmar, ev reqem, ev amar rasteqîne rast in yan hijmar ji wê bêhtir e? Bêşik hejmar gelek ji wê zêdetir in ya ku we behs jî kirî. Ji ber ku hûn bi xwe dizanin sîstema desthilatdarî di Îranê de sîstemekî totalîter, daxistî û dîktator e. Bi tu awayekî nahêle ku amarên rasterast yê pêşilkirina mafên mirovan yê girtin, kuştin, eşkencekirin û îdamkirina xurtên azadîxwaz û jinan û ciwatgeha Îranê bi giştî bê eyankirinê û ew amarên ku hatî behskirin jî di vê derheqê de herî zêde ew amar in yên ku ji aliyê rêxistinên navxwe di hundira welat de hatinî eşkerekirinê di rastî de. Ji ber ku rejîma Komara Îslamî herî bêtir vê carê bi jinan hesas e. Çunku şorişa jîna û şorişa ku zêdetir 100 roj e di Îranê berdewam e, ew şoriş destpêka wê şorişê bi kuştina keçekî Kurd bi navê Jîna Emînî dest pê kir û destpêka wê şorişê herî zêde jî di rastî de jinên Kurd beşdar in anku jin ku nîviya ciwatgeha Îranê û Kurdistanê pêk bîne, rolekî ektîr û bi bandor di berdewamî û berbipêşvebirina şorişa jîna di hundirî welat de hebûye li rast. Belê. Baş e birêz Dara, kesên em bêjin jinên ku hatine belgekirin, kesên di bin îşkenceyê de jiyana xwe ji dest dane û şehîd bûne. Wekû Jîna Emînî ji destpêka şoreşê heta niha çend hatine belgekirin û termên wan hatine radestkirin? Bêşik beşek ji wan ji aliyê malbatên wan ve piştî dîvreçûnekî zaf termê wan hatine wergêtinê lê rejîma Îranê bi tu awayekî rê nedaye ku ji wan re rêûresmên weşartina yan babêjim teslîmkirina cenazeyên wan bi axê ew rêûresm nehêlane ku ji wan re birêwe biçin. Lê xelkên mafxwaz û azadîxwaz yê Îranê bi vê berçavgirtina zext û fişar û bi vê berçavgirtina ew tepeseriyên ku rejîm derheq bi wan bikar tîne ji şehîdên xwe xwedî derdikevin û berdewam hewxemî û hewderdiyê bi malbatên şehîdan re dikin di rastî de. Beşek ji wan jî beşek ji wan jî bi rastî heya niha jî çarenivîsa wan ne diyar e, ne termê wan tê de dayîn bi malbatê wan re, ne rê didin ku bi rastî li ser qedera wan tiştek were zanîn ji aliyê malbatê wan re. Anku rejîm cewek û rewşek pir emniyetî û Ewlehî derheqî Kurdistanê û ciwatgeha Kurdistanê birêve dibe, nahêle ne xelk li çarenûsa xurtên xwe, zarokên xwe çi hayekî wan hebe, heya termê wan jî bi wan nayête danînê. Ewa ku we behs kir, we îşare pê kir di rapora xwe de, ewa pişkekî herî biçûk ji wan cinayetên Komara Îslamî ne ku heya niha hatine belgekirin û eşkerekirinê. Rejîm rê nade mixabin ew cinayetên ku di îro rojê di zîndana de xelk di bin eşkenceyan jiyana xwe ji dest dide û destrêjiyên cinsî bi ser wan de tête kirinê, nahêlin xelk lê haydar bin û mixabin rewşa girtiyên şorişa jînayê Yanî di rewşekî pir metirsî de îro vî di zîndanê bi ser dibin. Belê. Eger em behsa bizava raperînê, liv û tevgera şoreşê bikin, berewerdî bi bi hefteyên berê re, bi mehên berê re çawa ye? Çawa tê muqarnekirin, çawa tê berwerdkirin? Bêşik eger em berawirdekî bikin li çaw rojên destpêkî, Ji ber ku bi awayekî berfirehtir û bi girseyîtir ew şoriş di tevaviyeta Îranê de birêve diçû. Lê mixabin her zû beşek ji ciwatgeha Îranê pişta Kurdistanê xalî kirin an ku Kurd bi tenê hêlan. di meydanê de. Lê îro rojê li beşek li ciwatgeha Îranê li hin bajarên Farsnişîn ew şorişe her berdewam e. Li dawa netewên dîke wekû Belûç, wekû Ereb ew şorişe her bi girseyî berdewam e. Lê herî bi girseyîtir ew şorişe heta vê gavê ji ku nehatiye vemirandinê li Kurdistanê de bûye û serbarê hemû tepeserî, girtin, kuştin, eşkencekirin, girtina xurtan, rawedûnan lê hemû ewana Xelk bi îradeyekî bilind e şorişgêrî, azadîxwazî li hember yek ji dîktatortirîn rejîmê di Rojhilata Naverast anku Komara Îslamî sekinîne û ew şorişe heya gehîştin bi azadî û herifîna yekcarî ya Komara Îslamî yê berdewam be û berdewamiya wê şorişê kaiye hewdengiyekî navdewletî ji bo piştgirîkirin li şorişa jînan Yanî heta niha birêz Dara, heta niha li ser daxwazên xwe, li ser em bêjin diruşm û sloganên ku têne bilindkirin her li ser wê rij din û berdewam in. Bêşik heya wê gavê jî xelk bi dengekî bilind, bi îradeyekî bilind e şorişgêrî ji Komara Îslamî re dibêjin êdî em te naxwazin, diruşmên xelkê Biruxe rejîma Komara Îslamî, merg û neman bo Komara Îslamî û daxwazkarê wê yekine ku sîstemekî azad, demokratîk, federal û gelî were ser kar û êdî ew xelke, ew gele çî dike naxwaze di bin siya rejîmekî dîktator ku bûye misebebê tew bêbextiyên ku î rojê di civakê de yî naxwazin di vir de jiyan berdewam bikin û daxwazkarê herifîna rejîma Komara Îslamî û piştgîriya navdewletî ji wê şorişê ne. Gelek spas ji bo birêz Dara Natiq, çalakvanê Kurd ji Rojhelatê Kurdistanê li ser zanyarî û agahiyên ku li ser şoreşa Rojhelatê Kurdistanê te danime.